دما کو مرۆڤ ji jiyanê bar dike û diçe li ber destê dilovaniya xwe da, mirov di jiyana xwe de çi kar kiribe, bi tenê ew kar wek bîr anîn û erşîfekî, di hiş û ramanên dilê dost, heval, civak û miletê xwe de dihêle. Nexasim ku mirov jiyana xwe ji kok, ziman, nete û doza miletê xwe re terxan kiribe. Dibe jî ku gelek caran mirovên wisa ronakbîr û rawşenbîr di jiyana xwe de neyên xelatkirin. Lê wek stêrkeke geş, wek bîr anîneke herdem sar di dilan de dimînin û tên xelatkirin. Mamosta û xebatkarê Kurd Tewfîq Abdilmecîd, endamê desteya rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, piştî çend rojan ji krîza dil got encamê de awayekî lezgîn ji bo nexweşxaneyekê li İstanbolê hata veguhestin û mala wî di bin çavderiyê de ta 48 demjimêran. Roja înê 12 meha dehan 2018 dilê mamosta Tewfîq Abdilmecîd yê pak û nazik rawestiya. Koça dawî kir, mamosta Tewfîq Abdilmecîd temen 66 salî bû. Ji biçûkaniya xwe ve wek xebatkarekî wefadar xizmeta miletê Kurd û doza Kurdî dikir. Nêzîkî 35 salan mamosta bû. Piştira xwe ji ragandina partiya xwe re Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vala kir. Da ku bi hevî guhpêdan û pisporiya xwe medyaya pedekesê û rojnamaya dengê Kurd ku niha bi Kurdistan tê naskirin pêş bixe. Karî bû bigihîne asteke pir baş ku ew rojname bû cihê şopandin û guhpêdaneka mezin ji aliyê xwendevan û nivîskaran ve li Rojavayê Kurdistanê û dervê welat. Mamosta Tewfîq Abdilmecîd mirovekî rewşenbîr û pir zîrek bû. Alîkariya gelek nivîskar û helbestvanên Kurd kiriye û li ser berhemên wan yên wêjeyî rawestiyaye li wan vegeriyaye û serrast kiriye. Bi sedan karên nivîskaran di bin serpiriştiya wî de derbas bûne. Mîna hêviyên birçiya, jin û jiyan, herdû karên helbestê yên helbestvana Kurd Hiyam Abdurrahman serkirdeya pedekesê û ji bîlî wê jî bi dihan berhemên wêjeyî di bin destê wî re derbas bûne. Sala 2004 li gel hin nivîskarên Kurd hevbenda nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriyê ava kir. Wek yekemîn saziya sendîkeyê ji xwedanê pînosan re û ji bo wê rastî gelek fişaran ji aliyê rejima Sûriyê hin aliyên din jî hat. Endamekî encumena emîndarên rêxistina mafê mirovan li Sûriyê bû sala 2006. Mamosta Abdilmecîd yek ji mamosteyên ku bi hezaran keç û xortên ciwan li ser destê wî fêrî xwendinê bûne di asên seretayî, amadayî, navendî û kulîjan de û yek ji kesên xwedîrol û bandor bû li Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Mamosta Tewfîq ji dayî bûyê sala 1952 ji gundê Evgîraya ji malbata Eko ji xelkên bajarê Qamişloyê mala wî li avahiyên endizyaran e, herwiha ji hoza Qeregêçî ye. Abdilmecîd ji sazînerên Yekîtiya Giştî Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê xwedî bi wernameya majistêr diraghandinê de ye. Beryanha nêzîkî 4 salan berpirsê rojnameya dengê Kurd ku niha bi rojnameya Kurdistan tê naskirin bûye. Jîgirê serokê sernivîserên pînosa nû û endamê rawêjkariya wê bû. Bi sedan gotarên wî bi zimanên erebî û Kurdî hene hatine belavkirin. Bêtirî 40 salî xebat di ber doza Kurdî de kiriye û di berdewamiya kar de jiyana xwe ji miletê xwe û rêbaza Kurdîniyê re terxan kirbû. Herdem di gotar û nivîsên xwe de dinivîsî Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî, tu caran Serok Mesûd wekû Serokê Herêma Kurdistanê bi tenê pesend nedikir û digot paşa roja Kurdistana yekparçe dê li ser destê Serok Barzanî be. Baweriya wî pir bi rêbaza Barzanî dihat. Serkirda Abdilmecîd bavê nîro da di gera nihan de ya konferansê pedekesê endamtiya komîteya navendî bi destxist bû. Piştî konferansê dihan bûye endamê rawêjkariya pedekesê. Berî ji Qamişlo derkeve rastî gef û fişareke din hatibû. Lewra bê çarma ku ji bajarê Qamişlo dûr bikeve û berê xwe bide İstanbolê ku li gel malbata xwe li Wirdî jî. Tevî ku Xwedê jê razî Mamosta Tewfîq Abdilmecîd bawernameya majistêr wergirtibû lê bihêvî bû ku doktora bi dest bîne. Hêvî dikir ku ber hemû karên xwe yên li ser dirêjahiya temenê xwe yê wêjeyî çap bike. Lê destê qederê dirêjtir bû û ev mirovê hêmen û dilpak û wefadar ji nav me bir. Bi barkirina Mamosta Tewfîq Abdilmecîd kesayeta niştimanî û welatparêz, rewşenbîr, Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê yek ji kesayetên herî navdar û xebatkar ji dest çû. Lê bi kar û xebat û rastiya xwe dê bavê nîro da di dilê miletê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê bi giştî herdem sağ bimîne.